te mirim. Îro dila me xerab bû îro temay şekeya Di kêleka qonaxa rengîna dilo ez hewşe Belê temaşevanê hêja, me soz da we di bernama Lorîn de her car rengê xelekê rengekî cuda be. Dibe gelek xelek eynî nav û nîşanê hilgirin lê navaroka xelekê tê guhertin. Xeleka me îro dîsa hunermendikî berhemdar. Berhemdar yanî çi? Yanî ew kesê mirovê ku bi xwe awazê xwe, bêtirî gotinê xwe, her tiştê xwe bi destê xwe çêdike. Lê gelo em çiqasî li wan xwedî derketine? Me çiqasî mafê wan dayî wan? Pirs ev e. Tu dibînî gelek hunermend strana dibêjin û gelekî nav û dengiyê boyê stranê distînin lê ti carî me nepirsî gelo ew stran a wî ye yan ew stran berê hatiye gotin? Gelo ew mirovê ku ew stran gotiye ma mafê wî tune yî gi navê wî jî bê gotin? Yanî ez rajim stranekê bibêjim û ez nav û deng pê bistînim û ez deynim Filan hunermend strayê. Gelo kê nivîsandiyê? Kê awazê wê çêkiriyê? Xeleka me îro berhemdar yan kediyê berhemê. Keda berhemê. Keç û kurê welatin bi xemlên rojava Wa hatin bûk û zava li ser sera û ser çava Keç û kurê welatin bi xemlên rojava. Xwişka zave bilîlîn her du mila bihejî Bûka me gulek sor e delala me jafirî Xwişka zave bilîlîn her du mila bihejî Bûka me gulek sor e delala me jafirî We hatin bûk û zava li ser sera û ser çava Keç û kurê welatin bi xemlînin rojava. Serî hil delê bûkê zave ji Qamişlokê bo te xeml û xêl çêkir ji Amed û Zaxokê. Serî hil delê bûkê zave ji Qamişlokê bo te xeml û xêl çêkir ji Amed û Zaxokê. Wa hatin bûk û zava li ser sera û ser çava keç û kurê welatin bi xemlînin rojava. Wa ketine dîlanê kurên Hewlêr û Wanê ji dûr hatin can fîdanin ji bo çavê Kobanê. Wa ketine dîlanê kurên Hewlêr û Wanê ji dûr hatin can fîdanin ji bo çavê Kobanê. Wa hatin bûk û zava li ser sera û ser çava Keç û kurê welatin bi xemlînin rojava Wa hatin bûk û zava li ser sera û ser çava Keç û kurê welatin bi xemlînin. Gelek çîrokên ku em. bilêv bikin û balê bikişînin ser gelek in yanî. Lê xwediyê wan kî ne, kê gotiye, çawa hatiye gotin, bûyer li ku çêbûye, çîrok ji ku di dest pê kiriye, bi dengê kê hatiye çapkirin û belavkirin, bi kî dengê kîjan hunermendî ye, evana rastî jî wek dibêjin di aliyên dîrok de nehatine tesbîtkirin. Gelek çîrokên yanî mîna Siyabend û Xwecê, Derwêşê Evdî, Ferhad û Şêrîn û her wek din gelek çîrokên ku hatine bilêvkirin lê bûyerê wan jî di riya hunermendên dengbêj, di riya wek dibêjin şêwirmendên civakê, Kesên ku di mijarê hunerê de jiyan dikirin û hunerên ku di wan dîrokan de di wan dema de hatine kirin ku bi rêxistin kirin û anîne îro pêşiya civaka me bi guhê civaka me re dane jiyankirin ji yanî ji malbata xwe û wek mîrasekî ku zaroka bav dayî dê û bav dayî zaroka, zaroka jî dayî zaroka îro ku giyayê heya roja me yê îro. Afirandin ne tenê di strana de ye. Afirandin di gelek renga de heye. Şêwekarî, nivîsandina helbestê, reng govendê ku nih çêdibin. Ew govendê me berê çêdibûn ji xwe ji êş û kulikê çêdibûn yan ji bûyerekê çêdibûn. Nimûne em bêjin govenda pala, strana pala li gor dema pala ji bo hinkî ew moralê wan, manewiyatê wan bilind bibin ev govend çêbûyî tu lê dinere dema ew govend çêdibi tu pê xwe dibîne got tu di nav pala de yî. Ew stran bi wî rengî. Îro rengekî din jî ji govendê çêdibe. Govenda şoreşgerî çêdibe. Yanî dema wê govendê tu li ser sahneyê dibîne, tu dibê qey tu di hundirê şoreşê de yî û şervan in wê govendê dike. Stranê me jî bi eynî wî rengî. Nayê wê wateyê ku me stranê evînî yan stranê siruştî yan stranên civakî ji bîr kirî na. Lê her demek ji demê ku mere tê di jiyan dibe, di wî rengî de rengekî nuh ji afirandinê gerek e. Mêvanê me îro jî ji xwe rengekî wî taybet heye, me ew kirî mêvan, ew jî rengek ji rengê vê afirandinê ye. Ey buhara ger dimînin çalinê Ger nejîna ser wê azariyê Ey buhara ger dimînin çalinê Ger nejîna ser wê azariyê Her tewajînê şemala hêviyan Bo me çendî şew didî vê tariyê Bo me çendî şew didî vê tariyê Bo me çendî şew didî vê tariyê Her tewajînê şemala hêviyan Bo me çendî şew didî vê tariyê Bo me çendî şew didî vê tariyê Bo me çendî şew didî vê tariyê. Ey buhara wek dilê me rengereng Bi evînê xweş dikin şînahiyê Ey buhara wek dilê me rengereng Bi evînê xweş dikin şînahiyê Gul digel bilbil semaya saz dikin Çûk li gel dara diçînin şadiyê Çûk li gel dara diçînin şadiyê Çûk li gel dara diçînin şadiyê Gul digel bilbil semaya saz dikin Çûk li gel dara diçînin şadiyê Çûk li gel dara diçînin şadiyê Çûk li gel dara diçînin şadiyê. DAIŞ'ê bipêçin qir bikin Hew nemînin ax û oxên jariyê Tûrikê êşê bipêçin qir bikin Hew nemînin ax û oxên jariyê Cejneya Newroze îro her bijî Dê bilinkin beyreqa azadiyê Dê bilinkin beyreqa azadiyê. Hunermendên ku di nav civaka kurdî de huner kirine, huner afirandine, bi rastî jî hejmara wan ne tê ne tê yanî hesabkirin û hemû jî ke bi kedên mezin huner giyandin asta me îro lê mixabin em nizanin bê bi dengê kê bi çîrokên kê hatine çêkirin. Hunermend hene yanî hunermend hene Stranbêj in yanî stranên hunermenda dibêjin û hunermendê ku îro afirîner in, hunermendê ku hunerê bi xwe ava dikin û çîrokan û bûyeran dikin huner û dikin stran dînin ser ekranên me û tînin yanî guhê civaka me jî ew hunermendana jî îro di roja me îro de hene. Em em dixwazin Yanî evaya pêşkev. Em dixwazin yanî mebesta me ji vî mijarî ji vê sohbetê yanî mebesta me ku hunermendê me yê îro di serdema me îro di jiyan dikin afirîner bin. Yanî ez çi dixwazim bêjim belkî bi daha bêtir ez vekirî bêjim. Hunermendê me îro jiyan dikin li ser hunera hunermenda. Yanî em ji çîrokê re xerîb in. Ji bûyerên ku yanî em di civaka me de tên jiyankirin em jêr xerîb in. Em dûrî wan çîrokan in. Ew bûyerên ku tê çêkirin em ne di wê ferqê de ne. Yanî ez dixwazim vê vekirî bêjim îro şoreşek li dar e. Şoreşek nêzî 15 sal şoreşek li Rojavayê Kurdistanê lê şoreşa di Kurdistanê di bi sedsalan nehatiye rawestandin. Û helbetê hunera ku îro em li ser wî mîrasî jiyan dikin û dibêjin jî a keda hunermendên ku beriya me, beriya van serdemana şoreş kirine û li hemberî desthilatdarî û li hemberî yanî qirkirinê huner kirine, em îro li ser mîrasê wan jiyan dikin. Yanî hedef û armanca me ji hunermendên afirîner. Ev bi yanî ev were avakirin. Hunermendê me ku îro bi ziraviya jiyana civaka me de bihizire, bifikire, bibîne, bişopîne, helbetê wê karibe helbestê jî binivîsîne û awaz bike û bi deng û rengê xwe bigihîne civaka xwe. Li ser xet û li bin xet em dixwînin xet bi xet. Li ser xet û li bin xet em dixwînin xet bi xet. Bi zimanê bapîra xêz û pelên cenadet. Bi zimanê bapîra xêz û pelên cenadet. Xêz û pelên cenadet. Celadetê Bedirxan daket ji hêla Botan Celadetê Bedirxan Daket ji hêla Botan Elef bayek ava kir ji bo Kurd û Kurdistan Elef bayek ava kir ji bo Kurd û Kurdistan Li ser xet û li bin xet em dixwînin xet bi xet Li ser xet û li bin xet em dixwînin xet bi xet Me li ser dengbêjiyê got çi qasî mirovê me yê dengbêj hebûn afirîner bûn. Bi saeta stran digotin. Li civaka, li koşka, li meydana, li her derê ew stranê xwe. Lê di dema piştî dengbêjiyê de rengekî dê derket ji Efrînê. Yanî nimûne ez bidim Tehsîn Taha, Erdewan Zaxolî, Eyaz Zaxolî, Fuad Ehmed, Dilşad Mesref û gelekî din Resûl Gerlî û Elî Merdan di dema şoreşa Başûrê Kurdistanê dê çiqas stran afirandin û bi dengê xwe gotin çiqas yê karîbûn wê şoreşê bihêz bikin. Di roja me yê îro de. Hemû navendê me yî çand û hunerê li Rojavayê Kurdistanê û li dervî sînorê Rojavayê Kurdistanê jî çandê me hene çiqas stran afirandine. Lê heta ana kê gotî ev stran vî mirovî afirandiye. Ez nimûne bidim gelek stranê got şoreşa Rojavayê Kurdistanê de bûn stranên enternasyonal çêbûn. Lê bi navê koma hat naskirin. Ew jî rengekê ji rengê afirandinê. Hunergeha Welat bi deha stran çêkirin, heta mirovên ne kurd jî li wan strana guhdar dikin û pê hêz digirin û pê kêfxweş dibin û lêkolîna li ser wan strana çêdikin. Afirêner ev e. Dibe mirovek tenê strana biafirîne û divê bi rengê kon jî bê afirandin. Yanî dema mere li strana Jin Jiyana Azadî dinere bi sedan mirov di nav wê stranê cî digirin. Lê keda gelek mirovê din jî tê heyê, mere wê jî ji bîr neke. Keda Mehmûd Barazî jî tê heyê, Delîl Mîrsaz jî tê heyê, em bêjin hevalê me yî derhuner Şêro Hindî tê heyê û gelekî din ê ku em wan nas nakin. Çiqas kedê didin. Tiştê ku tê xwestin ku ti carî mere keda van mirova ji bîr neke û tim keda wan karî bîrin ziman li gor derfetê ku destê me de. Min di nav her du mijankê xwe de şil bike, şil bike. Di nav beyna xewn û şiyariyê dil Çi bêriya te dike Ger amrê te bivî sedsal Di kozê de wek berxike wek berxike Xwezî xwezka tu hatiba dil vî dilê miqateba Xwezî xwezka tu hatiba dil vî dilê miqateba Mala wel cem mala me ba Xwezî xwezka tu hatiba Mala wel cem mala me ba Xwezî xwezka tu hatiba. Milê te lê milê min van Destê te ser dilê min van Milê te lê milê min van Destê te ser dilê min van Te dermanê kulê min ba Xwezî xwezka tu hatiba Te dermanê kulê min ba Xwezî xwezka tu hatiba Xwezî xwezka tu hatiba Dil vî dilê miqateba Mala wel cem mala me ba Xwezî xwezka tu hatiba Mala wel cem mala me ba Xwezî xwezka tu hatiba. Her dem tê li ber çavê min va We şîra va gul ava va Her dem tê li ber çavê min va Wek şîra va gul ava va Tê dermanê hîna va va Xwezî xwezka tu hatiba Tê dermanê hîna va va Xwezî xwezka tu hatiba Xwezî xwezka tu hatiba Dil vî dilî miqateba Mala wel cem mala me va Xwezî xwezka tu hatiba. Niha kesên afirîner di milê çand û huner de, di milê hunerî de taybet ew kesên bihêst in, kesên strana diafirînin, kesên awazê wê stranê çêdikin. Em bêjin milê govendê ew kesên ku ew govendê menî herêmê berê resen dikin çîrok. Niha demê berê êş û şken yanî êş û zor û zehmetî pir hebû li ser Kurda nikarîbûn nivîs nivîsandibana ew çîrokên xwe ew bûyerên ku derbas wî bigihîjin me diriya dengbêjî re çêkirina destran dengbêjî re diriya govendê re. Ew çîrok ji wê demê berê anîn ji me re roja me nî îro niha em jiyan dikin û niha em wan dengbêjiya û wan govenda jî diriya wek bernama bêjin ev lorîn wan de em wan ji niv re nûjen dikin yanî. Em bêjin niha em bêjin milê govendê de. Niha demê bêjin govend hene wata xwe govendê şer hene, govendên palayê hene, govendên şoreşgerî hene, govendên hezkirinê hene, govendên azadiyê hene. Her govendek çîrokek û her çîrokek dîrokek. Em bêjin ew bûyerên demê çîrokên berê çêbûne niha diriya govendekê re em karin bînin li ser nûjena nû yanî em karin ana vê dekê biafirînin. Ji bo vê yekê dema ku tu bixwazî çîrokekê nîşanî miletekî bike, nîşanî cemahirekî barekî bê temaşevanan bike, dikare tu çîroka ku tu bixwaze tu govenda wan govenda ji xwe re bîne. Yanî govenda şer dibîne, govenda hezkirinê dibîne, govenda şoreşgerî dibîne, govenda palayê dibîne. Tu wan çîrokekê heta demê wê jî tu li wê dekê diyar bike bi govendê. Me got jî milê dengbêjî jî di rastî ev stranê me nîn berê ev bûyerên ku berê çêbûne diriya dengbêjî re niha tu her stranekê dengbêjî te guhdar bike tu bi sedê salan vedigere paş dî yanî tu paş vedigerînin ew bûyerê ku bi wan derbas bûne ew zor û zehmetiyê ku dîtine di milê qedexekirina ziman de di milê qedexekirina çandê de di milê qedexekirina Strana de niha em wan stranên berê dengbêjî wan diriya bernameyê were diriya kesin ev in şopedar mîna Avalê Cemal em em wan strana ji niv re nûjen dikin wê pir baş bi yanî demê nû. Ji bo kesin ev afirîner rastî jî hinekî barê wan giran e hinekî zor û zehmetiya dibînin di milê ew nûjenkirina wan stranên kevnare kevneşopî Tiştên berê hatine afirandin rastî jî gavên pîroz in, gavên baş e. Niha ne di milê hinekî milê govendê dinekî rastî hinekî em paş dimane. Naxwe em dixwazin baş îro we derfet da me jî di heleqa xwe de em karin behsa nekî behsa êşên govendê jî bikin. Rastî govendê me jî hinekî yanî ew govendê me nî resen hinekî veşartî mane. Em hêvîdar in diriya bernama were, diriya kesên pispor di vî mijarî de ew jî alîkar bi me re em wan govendên kevnare em zindî bikin. Bilind dibî deng û qêrîn, birûz didî ezmanê şîn, bêçar dikî neyarê dîn, zelal kir ava taniyan. Bêçar dikî neyarê dîn, zelal kir ava taniyan. Dengê çiya, dengê çiya, dengê çiya, zelal kira vataniya. Dengê çiya, dengê çiya, dengê çiya, zelal kira vataniya. Dengê bahoz û baranan, hêza şêrê li zozanan, mîna hêrsa gorestanan dixe dijmin pirsaziyan. Mîna hêrsa gorestanan dixe dijmin pirsaziya. Dengê çiya, dengê çiya, dengê çiya dixe dijmin pirsaziya. Dengê çiya, dengê çiya, dengê çiya dixe dijmin pirsaziya. Dengê çiya xweş deng û doz, kesê ji dil re kir bahoz, şoreşa Kurd dike pîroz, fîxan li ser gul û giya. Şoreşa Kurd dike pîroz, fîxan li ser gul û giya. Dengê çiya, dengê çiya, dengê çiya, fîxan li ser gul û giya. Çi xweş e ku hunermend stranên xwe bêje, hunermend hestê xwe bîne ser ziman bi civaka xwe re, nerînê xwe di riya hunerê re bîne ser ziman bi civaka xwe re. Yanî hişyariyên civakê di riya hunera xwe re bike. Yanî huner bi xwe ew yanî. Huner kesên ku hunera radike yanî. Kesên ku hunera bilêv dike, kesên ku civakan şiyar dike ji bo êrîşên tê. Yanî huner bi xwe pêşindey ne piştdey. Yanî wek dibêjin qebl ne be'dî yanî. Hunermendên ku êrîşên bên ser civakê beriya ku ew êrîş bibe, ew bûyer bibe, ew hunermend bi bi riya hunera xwe re çi stran bi, çi helbest bi, çi şano bi, çi çîrok bi, çi bi wêneyekî bi, karibe wê hunerê, wê wê bûyerê Çi aliyên yanî wek dibêjin selbî û îcabî bigîne civakê ku civak jî bikeve nava hişyariyê de ji bo yê hazir be. Yanî dîroka me Kurda tijî tijî êrîş û û qirkirin e. Îhtiyacê me civaka me bi hunermendên ku hişyariya bide hene. Ji ber wê jî em balê dixwazim bikişînim li ser hunermendan ku îro mebesta min jê ev e silav û rêzê min ji bo hemû hunermenda ku îro bi ziravî jiyana civaka me bişopînin, jiyana civaka xwe bişopînin û bûyerê wê jiyan bikin û di riya helbest û awazê rû şano û nivîs û çîrok û resmê de bilêv bikin. Dibazin roj û şevê her me azadî divê qe tişt nayê bipeyvê her me serbestî divê. Qe tişt nayê bipeyvê her me serbestî divê her me azadî divê. Her me azadî divê her me serbestî divê. Her me dilşadî divê Her me azadî divê Her me serbestî divê Her me dilşadî divê. Welatê xwe ava kin, dibistana lê rakin. Welatê xwe ava kin, dibistana lê rakin. Mamosta lê bela kin, zarê xwe dê aza kin. Mamosta lê bela kin, zarê xwe dê aza kin. Zarê xwe dê aza kin. Her me azadî divê, her me serbestî divê, her me dilşadî divê. Her me azadî divê, her me serbestî divê, her me dilşadî divê. Heger li hev bikîndin, xwe bi xwe şer û xwîndin, serbestiyê nabînin, azadiyê naxwînin, serbestiyê nabînin, azadiyê naxwînin. Hunermendê me rastî zengîn in. Hunermendê me rastî jî yanî ji zikmakiya xwe de, ji bav û kalê xwe de di nav civaka kurdî de hunermend zehf in, pir in. Yanî ez dixwazim vê bikişînim lê em dixwazin hunermendê me rast wê hunerê bi kar bînin, rast bilêv bikin. Bi sedsalayî civaka me di nava êş û zehmetî û azarên pir cuda û cuda de ne. Êdî ew wext hatî ku em yanî aliyên manewî civaka xwe, aliyên hunerî têr bikin ji ber civaka me rastî jî serdema re derbas bûye. Ew birçîbûna ku wenda kirî bi sedsala em îro wê têr û tijî bikin di riya hunera xwe re û em civakekî baş, polotîk, exlaqî ava bikin û em karibin piştgirtî jêr bin. Celadet pêşrûyê zana û salara. Bela her dem li ser gorên we yên pîroz bibarin hêstir û xunavaran Bedirxan. 100,000 carî spas Mîrê Kurdê serbixwe Celadetê Bedirxan Zîrekê zanên ziman 100,000 carî spas Mîrê Kurdê serbixwe Celadetê Bedirxan Zîrekê zanên ziman Spas bona te bo te Celadet Spas bona te bo te Celadet Spas bona te bo te Celadet Spas bona te bo te Celadet. 31 tîpên diyar pîroz bûne bi yek car zaravayên Kurdî te çareser bûne bi car. 31 tîpên diyar pîroz bûne bi yek car zaravayên Kurdî te çareser bûne bi car. Spas bona te bo te Celadet Spas bona te bo te Celadet Spas bona te bo te Celadet Spas bona te bo te Celadet. Bi tîp û kît û hevok min nivîsîn xweş çîrok navê bav û kalê xwe xemilandî pê dîrok. Bi tîp û kît û hevok min nivîsîn xweş çîrok navê Keda dengbêjê Kurda ti carî nayê ji bîr kirin. Ji xwe me dengbêjiya Kurdî ji dema Zeynalê Ebdikê Mûşayî ji Ebdalê Zeynikê de me bihîstî wî şayî. Lê bawer im wê berî wê jî gelek tişt hebin. Dema tu tê li wan yan li Şakiro yan li Muradê Kinê yan Rifetê Darî yan li Kawus Axa, Meryem Xan, Arif Cizrawî, Îsa Berwarî tu li van denga guhdar dike û van strana dibêje dibe ku hemû ne berhemê wan bin. Lê di wê demê de ev ragihandin tune bû. Ev tiştaye tune bû. Dema mirovekî strana mirovekî digot û xweş dikir, ew mirovê di pê serbilind dibû. Mersela maf, ev stran ya min e û te gotî ya wî gotî ev li cem wan tune bû. Di gelek civata de em dibînin Arif Cizrawî û Eyşa Şan û Îsa Berwarî bi hevdu rûniştîne her yek strana ê dibêje. Li cem wan rengekî kêfxweşiyê bû. Ji ber wî çaxî mafê çapkirinê, mafê ku ev stran a vî mirovî gerek bê qeydkirin tune bû. Lê ewan strana çiqasî bandor li gelê Kurd kir. Em bêjin di hêla dorî dîrokî de. Di hêla dîrokê de 74 ferman li ser gelê me Kurdî Êzîdî çêbûn. Diriya dengbêja re Ew 74 ferman hatine nivîsandin, bilêvkirin, piştî wê hatine nivîskarin. Ji ber dîroka me bêtirê wê jî li ser lêvê hatî gotin, piştî wê hatî nivîsandin. Lê heta ana kes nizane kê ew stranê dîrokî kewtine. Berhem ne tenê ge ez stranekê bêjim û dengê min xweş be û bela bibe. Berhem ku ez bêjim ew berhem hestê min tev rake. Û ez bawer dikim ti carî kes nikare strana kesî bêje û bi hestê wî xwediyê stranê bêje. Enadır. Kolan kolan ez digerim Penaberim penaberim Kolan kolan ez digerim Li ber deriyê xerîbiyê Dil bi êş û bi keserim Dil bi êş û bi keserim Li ber deriyê xerîbiyê Dil bi êş û bi keserim Dil bi êş û bi keserim Penaberim, penaberim, penaberim. Bêriya evîna xwe dikin, her şev welat himêz dikin. Ew lîstokên nava bala, çawa ez ê ji bîr bikim. Bêriya evîna xwe dikin, her şev welat himêz dikin. Ew lîstokên nava bala, çawa ez ê ji bîr bikim. Penaberim, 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 penaberim. Niha hinekî di milê strana de, di milê dengbêjî de hinekî pêşketinekî baş çêbûye yanî afirandinekî baş çêbûye. Lê hinekî ji milê govendê hinekî hinekî lawazîbûn heye. Em dixwazin di riya bernama re dengê xwe bînin ew kesên pispor, ew kesên kevneşopîn, govendên li gel wan hene ew jî me re alîkar bin. Em wan govendên xwe nîn demên berê, govendên kevneşopiyê xwe em nihankî zindî bikin, ew govendê resen em biparêzin, em bînin niha di vê dema nû de em pêşkêş bikin, pêşkêşî miletê xwe bikin. Rastî jî weke gotî her govendek çîrokek, her çîrokek dîrokek. Em wan çîrokê xwe bizanibin, em wan dîrokê xwe bizanibin. Rastî gelek name diriya govendê re demê pêş de, demê zor û zehmetiya de ji me re anîne roja îro. Rastî jî em bêjin hîn lê govendê de hîn tiştin hene veşartî hene gel me hene. Tiştin hîn em yanî çiqasî hewl me da em wan govendê xwe nêresen nas bikin. Diriya şoreşê de baş in tiştin baş hatin afirandin. Hinekî çîrokên wan govendê xwe me nas kirin, herêmê wan govendê xwe me nas kirin. Niha em bêjin herêmên menî Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava ew govendên navê xwe, watê xwe, çîrokê xwe çi ne, hin tiştin hin me afirandine baş bûne yanî. Rastî jî demê tu bixwaze çîrokekê biafirîne di milê govendê de dikarî yanî dikare çi çîrokekê bixwaze wekî şanoyekî bêdeng yanî şanoyekî îmaî dikare çêbike, di govendê çêbike. Govend me got watê xwe pir hene, me got govendê şer hene, govendên şoreşgerî hene, govendên palayî hene, govendên hezkirinê hene, govendên şahiya hene. Tu kare wan her her dîmenekî tu çawa bixwaze nameyekê bigîne gelê xwe, tu kare diriya govendekî jî bigîne gelê xwe. Pêşketinekî baş nahê dêdî baş çêbûye. Baş bû îro em şenslî bûn jî di bernama we di bernama Lorîn de, bernama taybet ji bo dengbêjiyê, ji bo stranayê. We derfetek da me em karibin dengê xwe bigînin temaşevana, em karibin dengê xwe bigînin ew kesên ku hinekî di milê govendê de pispor in, çîrokên govendên berê gel wan hene, em karibin bînin ser ziman baş e. Rastî fedlekî heye heval Seydayê Tîrêj ci me yanî ser me hebû. Ez di destpêka jiyana xwe de min pir ji govendê hez kir, eşqekî mezin ji min govendê hebû. Demê ku çûm dibistanê mala me û Seydayê Tîrêj cîranê hebûn, em nêzî hev bûn. Ez çûm sibaha zû li ber derî rûniştibû çayê vedixwar. Ez jî gelî rûniştim hinek pirs jê kirin. Min got ez dixwazim di milê govendê de ez pir ji govendê hez dikim. Ez dixwazim hinekî govendê menî resen, govendên kevneşopî, hinekî çîrokê wan, dîrokê wan dikaribe ji min re bêje. Got rast e Fayîz çîrokê me her çîrokek wî ew axaftin ji min re got got her çîrokek me her govendek me çîrokek xwe heye, dîrokekî xwe heye, watakî xwe heye, êşekî xwe heye, kêfxweşiyekî xwe heye. Di vir de hinekî mejiyê me vekir, çavên me vekir, ji ku ez hîn lîkolîn bikim ser milê govendê de, em wan govendê xwenî veşartî, em dîsa vegirînin kom bikin. Rastî Seydan Tîreş tiştên baş, nesîhên baş in dan me. Ew bû mamosta Mistefa ji Ewropa jî hat ser milê govendê de mijarê govendê hinekî ji me ve kir, hinek herêmên resen dan me, perwerdakî me hinek herêmê xwenî govendê xwenî ji dervî Rojava jî me anîn me nas kirin, me çîrokê wan nas kirin. Hêdî hêdî em ser nigê xwe tên û em spasiya dîsa em spasiya bernama dikin îro em bûn mêvanê we bernama Lorîn em spasiya heval Cemal dikin îro ew jî bi xwe yanî kesayetî me nas dikir digot em dixwazin ka tu jî were hinekî ser govendê xwe biaxife êşê xwe bîne ser ziman daxwazê xwe bîne ser ziman rastî em kêfxweş in û em spasiya bernama we dikin îro em mêvanê navenda Xabûriya Çandner bûn. Spas bo. Dîskulan tevra dikin xwîn di çavan sorkirî hêstirên bêdeng dibarin dilbirîna xwe kirî. Gûr dibin heste li hev bûn bagerek xurt tê de da Ê ji êşê her dizêt rondik ji sêla sincîrî Gûr dibin heste li hev bûn bagerek xurt tê de da Ê ji êşê her dizêt rondik ji sêla sincîrî Dîskulan tevra dikin xwîn di çavan sorkirî Hêsirên bêdeng dibarin dilbirîna xwe kirî Dîskulan tevra dikin xwîn di çavan sorkirî Hêsirên bêdeng dibarîn dilbirîna xwe kirî. Êş bi xwe sermaye serma xwe li dil pêçan bi zor can û dil hestî digirtin bûn mêrêkek hûr kirî. Êş bi xwe sermaye serma xwe li dil pêçan bi zor can û dil hestî digirtin bûn mêrêkek hûr kirî. Dîskulan tevra dikin xwîn di çavan sor kirî Hêsirên bêdeng dibarin dilbirîne xwe kirî. Dîskulan tevra dikin xwîn di çavan sor kirî Hêsirên bêdeng dibarin dilbirîna xwe kirî. Belê temaşevanê me hêja îro dîsa em hatin dawiya xeleka xwe ji bernameyê Lorîn. Xeleka me îro li ser rengekî ji rengê hunerê bû, ji rengê afirandinê û reng bû jî. Heta xelekek di ji xelekê lorîn di xêr û xweşiyê de bin û li hêviya demin xweş û geş û azad bin bi xatirê we. Ah heyran jaro min ku ez ji kulikê te de mirim. Îro dil ma xerab û îro temay şekeya Di kêleka qonaxa rengîna dilo ez hewşa Dira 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 dira.